Ku hişdar û bi mejîkî mafyewî berê xwe dan wê malê, ew mala ku deriyê wa ji wa re ji van kesa re mayî vekirî û bi sedê cara xelkê wa, kadirê wa, mêvanê wa, çekê wa, fîşekê wa, alîkariyê wan, bargiraniya mezin tev herêma Dêrikê tev dizanê ku cemaet çi bî ji wa re, lê bi rastî ev mejiyê herî reş weke karê gelek reş kirin di dîroka gelê Kurdistanê de û di her çar parçeyê Kurdistanê de jî mixabin li cem wa gotina ku yek li hemberî wa bisekinê bêje çi tiştekî sivik bêjî bêje ne di cihê xwe de ye wê weke dibêje çaresera wî weke karê reş qirêj cardî bi rengê mafyawiyê ku kirîn berê xwe dan wê malê û yanî tiştik dî jî çi qa ez dikim piştî hefqa sal mejiyê min nikarê wê baweriyê de bê ew kesên kujdar yê ku berê xwe dayîn bi demanca û kesên ku li hawîrdora wê malê jî bi Klaşînkofa çawa ew tifal di destê vî însanî de û bi wan demanca berê xwe dan vî însanî û wê bibînê jî destê cima û girtina wî heta ket di gora xwe de jî destê wî welê man ew keç di mêjûyê de ma eno di hemêza wî de di baweriya min de ew dest dehtilî û di çavê hemû kesê kujdar û mejîreş û bi rastî jî ku karê xwe tev dike ku mafê gelê xwe an rawayê gelê xwe ji bingehê ve rake cima wê bimîne sembolek di dîroka bi rastî karker û xebatkarê di ber gelê xwe de li hember ku wextê ku di jiyana xwe de bî gelek tiştê newekhevî em mabeynê me de hebîn lê cuma tim jî neke mirov bes weke ke kurdekî welatperwer mal ser riya xwe û li ser riya xwe çû ji ber welê di baweriya min de ew ê şehîdê Kurd û Kurdistanê bê û qatilê wê wê ne weke ne qatilê wî em nas lê nanêrin weke kesnê kesana hatine berê xwe danê rêxistineke ew rêxistin bi vî karê ku pê rabî rêxistinek tîror e û kesê ku ferman jî dayî ku cima bi vî rengî wî ji holê rakin bila bizanin cima hê jî dimînê di rewa û mejiyê çi kesê welatperwer bê ev yek û ya di duwa ti carî jî wê fîşek nekarê devê xelkê bigire an mejiyê wa jî rawestînê.